Ji xwe yanî wekî her kesî jî dît li ber çavê tevahiya mirovahiyê li ber çavê her kesî her kesî ku xwedî wijdan bê rastî jî ew qirkirin û jenosayda ku bi serê me de hatî wek civaka Êzidî bi taybet jî wek jinên Êzidî hatî her kesî ev yek dît. Em jî weka jinên Êzidî bi taybet jî wek civaka Êzidî ya Ametin yanî tiştê ku em rû bi rû pê re hatîn tiştê ku me jiyan kirî li tevahiya mirovahiyê de tiştekî wisa nehatibû jiyan kirin. Ji ber ku di şexsê jinê de dixwestin civaka Êzidî ji kokê rakin, dixwestin civaka Êzidî qir bikin. Li ser vî esasî êrîşên xwe li 2014 de anîn ser civaka Êzidî. Wek jinên Êzidî jî taybet ew êşa ku me kişandî, ew kirîn û firohtina ku li ser me hatî kirin. Bi taybet jî em bêjin heta niha jî wek jinên Êzidî belkî em bi xwe şexs neyne kirîn û firohtin di bazaran de. Lê hema heta niha jî em wê êşê dikişînin dayikên me, xwişkên me, keçên me li bazaran de kirîn û firohtin li ser tê kirin. Di bazaran de têne firohtin. Heta niha jî hestîkên zarokên me, dayikên me, babên me, birayên me li erdê ne, bi axê re bûne yek. Heta niha jî nehatine rakirin. Wek jin jî me bi wê êşê, bi wê kîna ku li beramberî dijmin rakirî, îro wek jinên Êzidî li ser fikrê Rêber Apo li Şingalê de xwe bi rêxistin dikin. Yanî ji bilî Rêber Apo, ji bilî Serok Apo tu kesî jî êşa jinên Êzidî hîs nekir. Tu kesî jî êşa jinên Êzidî nedît. Ji ber tenê Rêber Apo jinên Êzidî fehm kirin. Ji ber ku tenê yê ku jin fehm bike, yê ku jin kirî xwedî îrade Rêber Apo bû. Ê em jî ji 2000 û em bêjin 14 de heta vê kêliyê jî tekoşîn û berxwedanekî bêhempa li beramberî wê qirkirin û fermana ku hatiye serê me de tekoşîn dikin û berxwedaniya xwe li dena meşandin. Heta niha jî em bêjin ev 10 sal, 11 sal li ser fermanê re derbas bûn. Ev zêdetirî 10 sala ye wekî jinên Êzidî jî di Şingal de bi taybet em ji rêxistinbûyîna xwe me daye ava kirin. Taybet jî hêzên me yên parastinê yê ji şê hatiye ava kirin wekî jin. Di vî milî de bi taybet jî ji bo tolhildana jinên Êzidî em kêlî bi kêlî li ser fikrê Rêber Apo, li derdora fikrê Rêber Apo xwe bi rêxistin dikin û em ji bo karibin birînên xwe wekî jin bikewînin, em hîn bitir li fikrê Rêber Apo de xwe zana bikin da ku em karibin pêşiyê li van qirkirin û fermanê di şexsê me wekî jin de li ser civaka me heye em karibin rê li pêşiyê bigirin. Ev jî bi xwe rêxistinkirina li ser fikrê Rêber Apo hilbet tê kirin. Hûn bi xwe jî belkî wekî ragihandin dişopînin. Yanî kêlî bi kêlî ji bo ji bo em bêjin jineka Êzidî ji destê Daişê bê rizgarkirin, ji bo zarokekî Êzidî ji destê Daişê bê rizgarkirin, bê navber li Rojavayê Kurdistanê tekoşînekî rastî jî bê hempa tê temeşandin ji aliyê YPG, YPJ û QSD'ê ve. Heta niha jî em bêjin her roj jinên Êzidî têne rizgarkirin. Ema wekî wekî em bêjin tiştek ji bo wan jinan bê kirin yan ew jin karibin bi şiklekî karibin wê psikolojiyê derbas bikin, karibin ew tiştê ku vê re rû bi rû mayîn, karibin ji xwe re em bêjin bikin em bêjin hêz berxwedanî destekkirin di vî milî de gelekî kêm e. Em bêjin rast e keçên me, dayikên me ji destê Daişê tên rizgarkirin, ema tu tişt jê re nayê kirin. Tiştê ku jê re tê kirin ji ser axa wan koçber dikin, dibin ji derveyî welat. Dibin em bêjin dîsa tên li kampa de jiyan dikin. Piraniya em bêjin keçên me, dayikên me, zarokên me yên ku tên rizgarkirin dîsa tên di bin wê psikolojiyê de jiyan dikin. Ji ber vê jî heger em bêjin taybet jî tiştekî ku ji bo jinên Êzidî bê kirin pêwîst e ser axa wan neyne koçberkirin. Lazim e ev her kes bibîne. Eger wisa em bêjin ev dayikên me, keçên me yê ku ji aliyê em bêjin QSD'ê ve ji aliyê YPJ û YPG'ê ve tên rizgarkirin, di ser axa xwe mavana xwe aliyê em bêjin hîn bitir xwezanekirinê de xwe li ser fikrê Rêber Apo rêxistin kirbana, hilbet ew ê pir cuda be. Helbet ew ê karibana êşên ku kişandîne ji wan êşan birînên xwe em bêjin di milê zanabûyînê bi milê rêxistinbûyînê de birînên xwe bi xwe derman bikin. Lê me heta niha jî em bêjin rast e her keçekî ku me tê em rastî jî em pir kêfxweş dibin wekî ku em bêjin ji tirbê rabûyî û li me hatiye zivirandin. Ema mixabin li ser axa xwe dîse piranî namînin. Di milê em bêjin hin munezemeyî ku ji derve de di bin navê em bêjin mafê wan dayînê de di bin navê em bêjin wan ji wî psîkolojiyê de xelaskirin de dibin cihên hîn xerabtir, dibin cihên hîn bitir psîkolojiya wan xerab bibê, dibin wan cihan de. Rastî jî heta niha tiştekî ku berçav e, tiştekî ku rastî waqiî pêk hate ji bo jinên Êzidî pêk nehate. Ji bo civaka Êzidî pêk nehate. Yanî em hêvîna ku tiştekî ku taybet jî ev însanên ku conosayta Êzidiya, ev dewletên ku conosayta Êzidiya qebûl kirine, tiştekî waqiî ji bo jinên Êzidî, ji bo civaka Êzidî bikin. Yanî ji xwe ji xwe ev 10 sal in weka jinên Êzidî me anî ser ziman jî. Di Şingalê de em xwe rêxistin dikin li ser fikrê Rêber Apo. Ema fikrê Rêber Apo wekî yanî her kes jî dibîne fikrekî em bêjin cîhanî ye, gerdûnî ye. Yanî di şexsê jinên Êzidiyê Şingalê de em bi hêvîne ku her jinekî Êzidî û jinekî Kurd li kî dera çar parçeyên Kurdistanê de jî hebê, li kî dera em bêjin dunyayê de jî hebê, hîn bitir xwe bigihînin fikrê Rêber Apo, hîn bitir xwe li derdora fikrê Rêber Apo bicivînin, kom bikin. Ji ber ku yê ku jinê ji tecawizbûyînê, ji qirkirinê, ji destdirêjiyê rizgar bike fikrê Rêber Apo ye. Heger em xwe negihînin wê astê de, em xwe negihînin wê zanebûyînê de, helbet ev qirkirin û conosayt û destdirêjî û em bêjin tiştê ku jin rû bi rû tê kirin di şexsê jinên Êzidî de wê li tevahiya mirovahiyê, wê li tevahiya cîhanê Kurdistanê belav bibe û wê jin her car wisa rû bi rûyî destdirêjî û tecawiziyê û qirkirinê bêne kirin. Em çi qasî fikrê Rêber Apo nas bikin, em ê ew qasî karibin wekî jin parastina xwe jî bikin.